Vahimetu vahime. Wehiye vahime çi ye? Quwetun fi muqaddemil batni salisi. Quwetekî ye di pêşiya hindirê siya de ye. Yanî di ser mêjî de ye. Di binê perda mêjî de ye. Û di pêşiya serî de ye. Alî pê eniya mel de ye. Mînel mixî ji mêjî. Mînha ji vê quwehanêka tudrekul meanul cuz'iyetul mutealliqetu bi suweril mehsûsetî ji vê quwetê tê îdrakkirinê ya wan meaniyê cuz'iyê ku mutealliqê bi sûrê mehsûsa va ye ya welle filan keso xweşik bû, filan keso reşik bû, he filan keso camêr bû, filan keso pêlîwan bû, awa tişte bû. Min himmetîn yanî însankî himmeta wî, bereketa wî, xêka wî, qenciyê wî pir bûn. Ew cû'în, birçîbûn. A meriv e, a meriv. Yanî mesela însan himmeta wî, yanî mesela amaca wî, xaya wî, niyeta wî çi ye a di wê di wê ewkê de ye. Tudrekul me'anil cüz'iyetil mutealliqetu bi suweril mehsûseti ewana min himmetîn, cû'în, xewfîn, cûdîn, şecaetîn, kerahiyet. Ev ê şexsê meriva, ev ê yanî ew însanê ku van tişta îdrak dike bi wî re çêdibin ha. Ji xwe bi şexsê meriv re ne. Belê belê. Belê. Meriv teşxîsa xelqê nîne, teşxîsa meriv e. Belke edawetê filanê li filan. Mesela însankî neyartiyê dike. Neyartiya. Ve sadaqetihi lew jêr dostê wî ye. Ve mîsaluhu ma mîsaluha. Demek ki ev ya quwa yani quwa wehmiye li pey quwa wahime ye wahime. Quwa wahime li pey quwa xeyaliye ye nosan. Li pey xeyalê ye. Eva ewil ji ew hewasê xemse ji quwayê batiniye hukuma ew kirine gotine çi ye eva ewil di miqeddemê ewkê de gotibû çi ye وهي قوة في باطن الولين باطن دماغ تجتمع فيها صور المحسوسات المدركة المدركة بالحواس الظاهرة الخمسة بالتهدي إليها من كشهادة قطرة نازلة خطا مستقيما أو أو يا نبي شبو حواس خمسة برنجي يعني آه ويخطأ إدراكه من تلك الكيفيات بحث أو كر بحث شايمه كر بینê kir û îca paştî bînê de hewasê xemse îca behsa ew kir. Hewasê batîne dike. Hewasê batîne ê siya wahîme ye. Ev ê wahîmanêka ji keedawetî filanin ve sadaqetihi lehu ve misaluha el himmetu. Himmet. Kema tertesimu çawa ku tê şekilkirinê fi himmeti Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem El munqati'atin nazîrî, ew himmeta wî ya ku nazîrî wî kesilmiş bûye, tiştî wisa tune. Fehewe Resûlullah bi hâzihil himme, bi hâzihil himme, bi vê himmeta xwe el alîye. Tamam, zanî himmet çi ye? Binê himmet bi mana niyet e, qerar, Kast, gaye, niyet, gaye, kast, azm. niyet, ondan sonra ezim, îrade, ev a. A, belê, tamam. Tamam. Bi hâzihil himmetil alîye yuqawimu mücadele dikir cemî'el ehdâsi tamamê hadîsa vel kewarisî olaya elletî ewan hewadis û olayîk tuwacîhul qarşî wî derdiketin min qîbelî kufarî Qureyşî ji qebîl ji terefê kafirê Qureyşîya we senadîdîya mezinê wan we îlhaqîl eza bîhî û îlhaqa ezayê bi pêxember di qarşilixî van xerabiyê wan de bi vê himmeta xwe yê alî pêxember bi wan re mücadele dikir. Fehewe Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem yuqawimu hada zulme vê zulma ve zulumatî wekî eynî zariyê me ne yanî ew jî bi zulm û zulumatê re mücadele dikin. Ve qesawetî ve qesawetî fewe yuqawimu ve qesawete haulâi û ew ka wa qasîtiya wan. Qasawetul qulûbî îja mesela şiddeta Qelbê wan qasî ew qasî qelbê wan qasî we yuwacîhum bidûnî eyî tenazulîm qarşî wan derdiket bê ku tiştekî ji wan re kêmasiyê bike. Heytû Yani tişkî vazgeçine guha belê. Yani tişkî ku ji wan re misamehe bike, gusteew bike, yani ji wan re em vê neqlê ji wan re vî tiştî neka parî em kêm bikin bira carka neka ji me re wiha parî kî ber me bên tişkî wisa nedikir. Belê. Heytû Resûlê Xweda aleyhî selatu weselam la la yugrîhî amma ma aradû aleyhî minel malî we siyadetî we zeametî ew mayê ku Erd dikirin li ser pêxember digot tu weka me bikî em ê te bikin en zengînê xwe, em ê te bikin mezinê xwe we zeametî avana nêka pêxember aleyhî selatu weselam teşwîqa wî ji dewa wî wî vazgeçilmiş Na nedikir. na minê teşwîq nîne viya. La La yugrî yanî xapand. wî vazgeçilmiş nedikira. Na na ez olam. Egrahu yanî wî xapanda, wî nedixapandin. Pêxember selam bi van tiştan nedixapiya. Tamam. Kekê bizeke evana neka bidineke ji bo ku ji vê dawê vaz digeşmiş e wî teşwîqayî bi vana bikin bi vê dawê vaz digeşmiş bike bi vî awayî neke. Egra ez olam egra mana xapandin a. Ma egra mana xapandin e. Yani la yugrî pêxember nedixapandin ma ereduhu tiştê ku erz dikirin serê ji ma. Evan tişta bi pêxember bi van tişta nedixapiya. Ha. Tamam o zaman. Rüşvet vermek, cezbetmek, tamam mı? Yönlendirmek. E binê tu rişwet didanê ku ku bixapînin. E a pêxember selam viya nedixa bar dua. Yani bi van kirinê xwe Pêxember aleyhî selatû weselam ji riya wî dernedixistin. Yani ji van re bi wan tişta kêm nedikir. Pêxember bi wan ew kê wan bi van ew kê wan teşwîqatê wan jî pêxember bi wan ew nedikir. Yani bi wan nedixist. Binê binê. Aklını çalmak, kandırmak, binê kandırmak, başta çıkarmak, aldatmak. Minê vana te manê wê ne ha. Yani wî nedixapandin, wî serî dernedixistin. Minê. Belê. Ondan sonra Mala şehîdim xêr hatî. Feradde aleyhim bi kavlihi Peygamber dikir ser wan gotina xwe emama hadihil muğriyati. Kitab li ba te heye mala şehîdin. Alo. Min got ez hinkî ve godarî dikim. Ez Tamam Seyda. ekranê li te parî kim karim. Tamam karî bavêjî birê. Tamam tamam. Seyda kerem ke ez ona. Emama hadihil muğriyati li qarşî van îgrayê wan Pêxember aleyhî selatu weselam ji wan ra tenazulê nedikir. Li qarşî van tiştê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam bixwazin pê Pê ra söz didan digo em ê te bikin zengînê xwe, em ê te bikin mezinê xwe, em ê te bikin reîsê xwe, qiralê xwe. Evan gotinê wan kirinê wan Pêxember aleyhîsselatu weselam ji dawa wî wî berjêr nedanî. Belê. Pêxember ewa digo, Lew wada'u şemse fî yemînî, eger rojê tikin rastê min, wel qemere fî yesarî, hîvê jî çepê min, ela en netruke hâzel emre, ev em dînê îslamê ku terka teblîga dînê îslamê bikim, heta yuzhîrahullahu heta ku Xwedê bike xalib, de eger ewha bikin jî ew uhleke fîhî yan ez tê de herime hîlakê, Ma terektu eger ewa bikin jî dîsa terka vê dawa xwe nakin, teblîga xwe nakin. Edî Tamam. Ve qed yubadiru fi zihni sami'i limaza zekere şemse vel kamere. Çima Peygamber aleyhissalatu vesselam tabi birincî de aqlê me de ev çêdibe. Te'lîqa li ser mehalê mehale. Erê. Eger ku rojê bikin rastê min, hîvê bikin çepê min ne ew karin tiştekî wisa bikin û ne pêxember terka vê dawê dike. Mana wî ev birincî ji me re ev ya em fam dikin. Îca li gorî xwe ew ê çi jê derxe bibê. Ve qed yubadiru fî zêhnî sam'î lîmâzâ zekere şemse. Tamam. Çima pêxember gotiye roj û hîv? Mîn beynil kaînatî di navbeyna vê alema hanêka gotiye rojê û hîvê têkin destê min ez terka vê dawê nakim. El cewab ev e. Enne hayatel kaînatî namîye ve geyrin namîye. En natiq ve geyrin natiq. Heyata kaînatê eva ku çi ji hevdu zêde dibin û çi zêde nabin. Çi ê natiq çi ê ne natiq. Tamamê heyate kaînatî kullaha tamamê heyata wan teteweqefu. Ala mu'tiyati şemsî, Temamê wan baliyê li ser dayîna rojê ye, tiştê ku roj dide meriva. Ew jî mîn nûrîha, ji nûra rojê lîkey tune'eme bi fitretî rahetî, ji bo ku meriv xweda nîmet bibe bi fitreta rahetiyê mîn muqawimetîha Ji muqawimata heyatê li testefîde min mu'tiyatî leylî ji bo ku fayde bibîne ji tiştê ku şev dide. Felewle şemsû eger ku ne ji rojê bûna lema aşetil heyewanat. Na na ez ecele nakim. Sade kî gêgê. كلها تتوقف على معطيات الشمس. إن حياة حياة الكائنات النامية كلها إن الحياة كلها تتوقف على معطيات الشمس. من مقاومتها. آه. شو سر أظن لكي تنعم بفترة الراحة من مقاومتها أو شيء معناه؟ إن بصدقك إن حياة الكائنات وغير النامية كلها حياة تتوقف على معطيات الشمس من نورها جرونكايا روجي. تمام. يا شما تتوقفية التي تتوقفي لكي تنعم بفترة الراحة من مقاومتها لتستفيد من معطيات الليل أو بس إيه يعني؟ Ji bo ku likey ten'ame, ji bo ku ev heyat nîmet bibîne, bi wî bi fitretî rahetî, bi fitreta îstirhetiya ku mîn miqawemetiha, ji miqawemeta ku bi heyata rojê re ku miqawemetê kiriye, îca di şevê de ye ji xwe îstirhetê bê lî ser sefî de ji bo îstîfade bibîne mîn mu'tiyatî leylî. Ji da muhtiyatê ji tiştê ku şevê dide meriva. Deqekî ka ana ji te rûdinê deqekî minê ten'ume faile ten'ume raciba çi ve muqawemetî ha ew demîra hayê raciba çi ve فترة الراحة لتنعم بفترة الراحة من مقاومتها Çima divê min muqawemetiya? He? Ya mesela likey ten'ume en'ame yun'imu tun'imu yani roj ni'met bide bi fetret rahetî yani bi dönemekî jî îsrahetê bide van kainata. Îca min muqawemetiya çi ye? Min muqawemetiya Muqawemeta wî yanî ku li qarşî mucadela wî ku li qarşî ewa wî mucadele dike ku şîş dike kar dike. Îca bi şevê jî ku tehrî dibe îstirahet dike. Çawa li qarşî wî mucadele dike? Roj heye tu jê faydalanmiş dibî di karê xwe îşê xwe meîşetê xwe nakî. Ê tu viya meîşetê xwe karê xwe xizmetê xwe dikî. Tu bi rojê jî tu vî karî dikî tu batilî êvarê jî sirehet dikî ev dibêje wî. Min muqawemetiha. He. Çawa muqawemetiha? Muqawemayê dike em qarşî de mücadela wî dike wî mücadela rojê dike wî. Çima mücadela rojê dikî? Îş dike kar dike. Lîstestefîne min mu'tiyatî leylî ji bo ku ev xizmetê dike ku ji bo ku ji tiştê ku îstirheta şevê ji bo wê faydalanîş be vî bi rojê xwe bibatîne ku bi şevê karibe îstirhet bike. Tu bi ro razî dikarî bi şevê jî razî. Ê ne min ê. Felewla şemsu binêr lema aşetil heyewanat. Eger ne ji rojê bûna heywan ya şemîş nebûna. Ve lema nebatetil ezharu kurîk ewêşkîn nebûna. Ena viya ji min re rûnenişta. Likey ten'ume bi fetretil raheti min muqawemetiha. Tamam. Litestefide min mu'tayatil leylî. Kekê tu bi rojê tu ji rojê ronkaya rojê faydalenmiş dibî kar dikî ji bo ku şev bê tu ji xwe re îstirahet bikî. Ev ya ji te re dibêje. Çê bû ez ron. Liten'ume liten'ume el-kainatu bi fetretil raheti min muqawemetiha. Muqawemeta rojê ku meîşet û îş û kar û ew pê re çarpişmiş dibe micadele dide, îca ev ya lîtestefîde min mu'teyatê leylî, îca ji bo ku îstîfade bike ji tiştê ku bi şevê îca sukûnet û rahet Cî îstirhetê ye ku rahetê xwe îstirhet bike. Tamam, tamam here. Tamam, felewle şemsu. Felewle şemsu lema aşetil heyewanat. Heyewanat ê yaşemiş nebûne. Ve innema nebetetil ezharu. Tamam. Welema nebetetil ezdaru ew ê kullik jî çî nebûna. Tamam. Ya çima roj hîvê gotiye Ve ema zikrul qemerî bi sebebî enne silahel kewnî mutewekifin ala mu'tiyatihi tiştê ku hîv dide ve emelî emelî hîvê minel meddî ku hîv şev dirêj dibe hîv dirêj dibe behr med dibe fire dibe wel cezbî Med û cezr med û cezr çi ye? Med behr dirêj bine delxelê dikeve Tamam e cezir tê hevdu. Ev med û cezir çêdibe behr li hev dikeve ku li hev dikeve binî wî jî li hev dikeve behr halî le bûye way genî nabe ha. Bi fûnet nakeve. Med û cezir ji miştirê ne ev e Seydalo? He? Deqekî. Ew gel git heye gel git. Gel git olayî dibêjin. Gel git olayî. Di denizê de çênabe. Navê bi erebî med û cezr e kêkê. Med û cezr. Yanî wexta ku hîv hindik dibe behr tê hevdu. Wexta ku hîv dirêj dibe behr fire dibe û li hev dikeve deniz ha. Ev in. Felewla zalike eger ku ne ji vê med û cezrê be, leteaffenetil biharu behrê genî bibin we matetil heyewanat û heywanat tê de bimre, fela yeqûmu fîha eyşun, el eyşu. Ez olan, ev med û cezr ku çê dibe, ev ya tişkê xweş divê ha. Ev med û cezr ku çê dibe, yanî deniz a ewa li hev diqelibe, diçe tê dikeve herekê ku ji bo genî nebe ha. Erê. Ha, xweş bû viya. Felewla zalike leteaffenetil biharu ve matetil heyewanat fela yequmu fîhel ayşu. Ew heywan tenê nedimirin. Heywan tenê nedimirin ji bîna ji xwe mesela kaînatê de ji sisiya di do be're yek yek kara ye. Ew ê temamê min ji ber bîna wî temamê miletê ser ser dinyayê jî bimrana. Ew ê ji genî bûnê îdare nekin. Ve exîren. Fela yequmu fîhel eyşu. Heyat ji xwe nedima. وأخيرا sonuç ev e يؤدي إلى فساد الحياة في الأرض لكنه بهذا المد والجزر المتولد من القمر لكنه من ال... بهذا المد والجزر المتولد من القمر تطهر المياه مياه طاهر من من هذه العفونة جوی گنی بونی. Ez ulan med û cezir çawa ji hîvê çêdibe tu zanî? Ez zanim ku ew e hîv şev ku hîv dirêj be med e, behr med dibe. Ku kin be hîv behr tê hevdû. Delxê wê çêdibin ha. He. Wala ez viya min dixwest hîn bikim nizam. Yani bîlmsel mana şahidên tişkê tê bîra te. Na ez wî re eleqelê tişkê nizanim bre. Kekê kê ji we coğrafya xwendibe, di dersa coğrafya de gê hinkî hûn zorlamîş bibin ku torpîlê derbas nekiribe me du cezir tê de belî ye. Ha, e tamam. Ez ê ez ê viya hîn kim, ez ê sibê ji we re bim. Zarok ez ê pirs. Tamam. Tamam. Ev ya tişkê xweş bû ha. Wala min viya benzerî wî. Îja hinek divên ev olaya Hezretî Mûsa ku hatiye ber denizê û deniz Biye ax van evê aqilcî wî na navên mucîze divê mesela med û cezirê ye. Yanî li wê derê yanî ev med û cezir çê biye û ewa behr ji hev qetiyaye û. Behr ji hev qetiya binê behrê derketiye Mûsa derbas bûye Fîrewn hatiye tira lê fetisî. Îca cezir çê biye med çê biye yan peyda cezir çê biye. Wisa îca hinik jî wisa mane dikin ha. Belê. Tamam Ew evê Ew evê ew kêne fîlesofê zarokan, zaryan. Hinek wisa divên yanî ha belê. İden İden ademu kabulü Resulü sallallahu aleyhi ve sellem li tilkel kuvel mutevellideti minel kamareyni ji rojî hîvê evana qebûl nekiriye delîlun wadihun ala enne davetehu dawa pêxember lem tekun li ecil husulî alel milkî Wekî ê ana ku li vî alî li wî alî bazin dibe milkê xelqê jê bistînin. Ew ya nika li ê wiya dixe ew ya jî li ê viya dixe. Her du jî el-iyazû billah. Efwen, ez zonan. Tu vir de wê de neçîneyî em em odaqlamî ser dersê bibin. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam evê quweta ku di hîv û rojê de heye te diye ku mesela ev med û cezir bi xwe jî Dikeve binê kontrola wan behrê karin li hev biqelêbin. Ew ka quweteka mezin e. Yanî win quweteka ewqa mezin jî têkin destê min, meqsûdeyê pê ew e, win quweteka ewqa mezin jî têkin destê Bel min. kanet dawetuhu mucerredeten anil maddeti. Ji tiştê îşê dunyayê re eleqedar nine. Îzâ bihil himmetu tenşeqqu îlâ canîbeynî. Evê himmeta pêxember mişteq dibe bi bal du terefa de. Ewelen. Himmeta wî yanî amaca pêxember selam xaya wî hedefa wî Himmeta wî ya alî ye, îrada wî, qesda wî, xaya wî ew e. Ka çi ye? Xweş e. Bir, Tehemmülû sallallahu aleyhi ve sellem cemî'el alam, elema vel maana zorayîya ve hewe Tehemmül dikir ye'ba an qebûlil kewnî, dinyayê qebûl nedikir, wel kaînatî liyestelîmaha emame terkî dawetîha liyes ji bo ku Wana qebûl nedikir ez olam ji bo liyestelîmaha ji bo ku teslîm bikin jê re. Yanî kaînat û liyestelîmaha ji bo ku Pêxember aleyh ve ve ye'ba an qebûlil kewnî wel kaînatî liyestelîmaha ji bo ku pêxember qebûl ke emame terkî dawetî li qarşî terk û terk dawa xwe terk bike. Na na Ev ya nedikir. liyestelîmaha Çima? Demîra hayê racê bal kewn û kaînatê ve bike. Liyestelîma Kaînatê resûluha. Racê bal kaînatê ve bike tamam. A yanî pêxember vê İz huve kaînatê pêxember sabûrun yetehemmelul mekarihe li eclî dînî. Belê. Taniyen. Dudu efîf in. Pêxember aleyhî selatû weselam son derece di iffetê de bûye. Yanî wekî tebîetê însana ku xwestok in dilê wan diçe tişta nîne. Fela tedfe'ul maddetu da'wetehu'l xasse. Madde defa. Tersa efîfê çilekti ye çilek. Yani insanê çilek insan te ku çilekiyê dike ya aja pêxember selam Tam tersa wî efîf bûya. Ve mîsalul cûdî ma yetehella bihir resûl mayê ku pêxember aleyhî selatû weselam pê silemiş dibe ji camêriyê heythu ca Seyda tu îro ecelet kî ji min re çima? Ber dersa Ez me îro pir xweş ecelet e. dikim qey îşê min e yekê Ê kêm. wela tu tu binê dersa me pir xweş e ha pir xweş e ecele neke. Fela tedfe'ul maddetu da'wetehu'l xalisetu. Ha fela tedfe'ul maddetu da'wete yanê Madde, maddî, menfîet dawa pêwem Pêxember selam berteref nedikir ha. Nikaribû bikira. Ha, Ve mîsalul cûdî, mîsala camêriyê gerê. Ha. Birincî tehemmül, tehemmüla eziyet e, ikincî jî camêrî. Tamam. Ma yetehella bihi Resûl, tiştek Pêxember aleyhissalatu vesselam pê sûslî bû minel cûdî, heysu cae fil hedîs, Ennehu Resûlê Xweda min ecwedîn nasî, en camêrê însanan ye. Heta Xwedê lê îtabê kiriye, Wela tebsuta kullel basti feteq'ude melûmen mehsûra. We min ecwedî ma yekûnu huwe. Seyda acele acele neke. Manam Mutalip hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Sayfa ben ekrana vermişim. Takip edebilirsiniz. Tamam hocam. Ha, Seyda hêdî hêdî yara acele neke. Wa mîsal cûdî a a ji wê de bêja. Ma yetehella bihi Resûl sallallahu aleyhi ve sellem. Tiştek Pêxember aleyhi salatu ve selam pê tehellî bûye yanî pê süslemiş bûye. Wekî camêrî jî sûsekî ye ji însana re. Belê. Heysu caa fil hedîs, hedîsa Pêxember de hatiye ennehu Pêxember min ecwedîn nasî. En camêrê însana ye. Tamam. Ve min ecwedî ma yekûnû en camêriya ku Pêxember aleyhîsselatu vesselam dibû huwe ew camêriya fî Ramadan. Ve yasîfu Yani ez olam di exlaqê pêxember de camêrî hebû ji xwe. Ama en camêriya pir a Remezan. En en pir di Remezanê de camêriya xwe nîşan dida belê. Ve yasîfu ehedu ehedun yek wî wesfê pêxember biye way dike. Bi enne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem yu'ti ata'a men la yexşel faqre. Pêxemberê Xweda dida dayîna ku tirsa feqîrî tune. Na na ez olam da dida bi dana wî kesê ku qet ne tirsiya ji feqîriyê. Yani yu'ti Tirsa wî ya feqîriyê tune bûya way dida. Yanî nabeyna di çiyaya paz dida, bi seddevaya dida însana. Belê belê. Yu'ti ata yu'ti ke ata'i men la yexşel fıkre belê. Ve misalü şecaati misala camêriya wî jî. Ve hiye letî yusefu bîha ew camêriya ku pêxember pê hat tê wesifkirinê. La yufekkeru fil hezîmetî nayê tefekkurin kirinê Na na di na ku na wisa nevê ez olan. Weye evê şecaeta wisa bû weye letî ku Yûsef Weye letî Yûsef biya dihate wesifkirinê Resulullah biya bo şecaetê la yufekkeru fil hezîmetî. Yanî pêxember tefekkura ku ey mexlûb bibe qet ji pêxember re çênedibû. Nedihat tefekkurinê ku ey pêxember mexlûb be mexlûbiyet jê tune bû. Seyda li min digerin. La la yufekkiru failê yufekkiru racê val pêxember va bike. Alo. Hocam dedi birileri beni arıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ev ya evê wesfa anêka sîfetekî ku pêxember aleyhi salatu ve selam pê vî sîfetî mutesil. La yufekkiru pêxember qet nedifikirî fil hezîmetî. Ew il qeleqî, ew il ittirabî, ey da di van tişta de qet Yani pêxember di van tişta de düşünce nedikir. Yani ku kesinlikle Rab mev tune ya. Tamam. Û eya xwe tefekkura çimkî Xaliqê alemê wallahu yasimuke minen nasî gotiye pêxember xwe Xwedê ji pêxember re. Hema belkî belkî vê ayetê piştî vana nazil bûbe olabilir büyük bir ihtimalle. Dibe ki heysu kane Eliyun radiyallahu anhu yasifuhu fi gazveti Uhud Vasê pêxember dike di herba Uhudê de bi enne Resûle sallallahu aleyhi ve sellem kane aqrabena ilel aduwî en nêzê me bal neyar ve pêxember bîye. Ve kunna netteqî bî me bi xwe pêxember muhafıze dikir. Ve dıddu şecaati el xewfu tirs e. Heysu yutemesselu yetemesselu bî ehedun xewafîne musewwiren cibnehu awa teswîra tirsa xwe dike. Yani yek îca behsa tirsê ku dike tirsa xwe ewa daye Awa teswîr dibe. kirin. Dibe ve fil heycai ma cerrebtu nefsî welakin fil hezîmetî kel gazalî. Seyda ma cerrebtu nefsî ya ma cerrebet nefsî. Min tecrübe nefsa xwe kir nefsa ma cerrebtu nefsî tamam. Ma cerrebtu nefsî. Tamam. Di hey di hey di herbê de ma cerrebtu nefsî. Ew mayê ku min tecrübe nefsa xwe kiriye ku yanî ez zilamekî ku el qarşî herbê de cesaretlî bim karim Seyda îşa bikim nabe nîne. ew ma mayê nafiye be. Welakin fil hezîmetî kel gazalî seyda. Tamam. Binê we Di fil hecayî ma cerrebtu nefsî. Di herbê de min tecrübe nefsa xwe nekiriye ama welakin fil hezîmetî di mexlûbiyet de kel gazalî weke gazalê direve. Yani ku cesaretê min tune manayê ev e. Ê Seyda tu go digo yekî gotiye gayê min ji cot re na lê ji mozê re hebkî ser re tune. Belê Seyda Seyda lêviya min in deqekî. Ê ba erê were were ser sekinekî û bise. Ve qed yuzkeru misalen lil cudî misala camêrî ra Seyda ma ha bira aqdema vir be min go bira ha vir be bê ecele lo wala em ecele naba. Erê. He? Tamam. Haydi emanetê Xweda em ê sibê dewam kin. Ê tamam. Haydi.